Va çeroka ya jî çeroka me li welatê xerîb li Almanya dest pê dike. Devê min li hev nagere ku bêm bîra me yê hêdim berve mirinê tere. Kesî ji me nediye ku wê heta vê emrê xwe yê dirêj jî ji kesî tiştek xwestiye. Ku wexta wê mirinê tê gotinek li ser leva wê tê bîstin. Ew gotina bi navekê xemiliye. Ew nav mîna helbestekê, mîna dilopên baranê ji devê pîrê diherikin. Ê te wê Birong û Huseyîn û. Xwedêkê qey pîra me aqilê xwe wenda dike. Qey wê em terikandin çû elemeka din li wira li gor rastiya wira deng dike. Ya jî birangekî wê hebûye xewara kesî jê tinewûye. Ez bana Xwedê dikim tewêm Xwedê ew vê carê pîra me li me vegerine. Tenê vê carê. Sewe ku em bizanin ka kul û kedera di dilê pîra me de çi ye. Ka em bizanin ka ew nav çi ye ku birîneke kûr di dilê pîre de vekiriye. Xwedê li ber te digerme, tenê vê carê umrê we tengê dirêj ke. Paşê ger tu bixwazî canê min jî bi canê wê re bistîne. Xwedê dengê min 20 roniya çavê me, bîra me vê carê li me vegerand. Erê vegerand lê vê carê jî bîrê kezawa me bi çerokê xwe yê pêş şewitand. Erê em ê tu zanî li Kurdistanê merê me pir bûne. Em jî ji wê welatê qedîm hatine. Lê me nizanî dapîr û bapîrê me bi derdên viqas giran hatine. Çika bifikirin nêzikî 100 salî ye pîra min di dema sirgûniyê de bi rengê xwe wenda kirî. Nêzikî 100 salî li xerîbî. De ka em çirekin Xwedêkî, em ê bi xwe jî heta va salana nî sirgûnin. Niha em bi xwe jî hîn li welatên xerîb li rastiyê xwe digernî. Tenê bi rengekî min bi keçikê xwe va li welêtin niha. Em ê xenînî kî ew nêwenda ne. Ez ê niha bi xwe jî di sirgûniyeke weng de me ku nikarim herim welatê xwe. Ez a bi rengê xwe bi biraziyê xwe vê îkna bikim ku têkevin pê rastiya bi rengê pîra me ku em pîrê bi dilekî fereh û xir bikin. Bi va fikir û ramanan ez vegerîm mal. Min tengê lêgerîn kir ku pîra me bi koçberî hatiye Anatoliya Navîn. Bi qasî ku tê gotinê nêzikî 100 salî berê ji Çiyayê Kurmênc, Axzê Sêwasê, Qeyserê, Yozgatê hatine. Pîre dere ku jê hatine jî giştkî ji bîr kirine. Yanê ji kîjan gundî, ji kîjan bajarê hatine, bi rengê xwe li ku derê jê veqetandine, tiştekî belli tune. Şükür ku bi rengê min ê mezin li Semûlê, keçika wî jî li wê derê unîversîte dixwîne. Roniya çavê min gulan. Ê tengê vê dilwe jî ez neşkenam. Sewê lêpirsînê berê xeta gundê me. Erê gulan çû, gulan çû lê dilê min ê bi tu şeklî sar nawe. Hîn ku tu tişt natê serî pîra me, ez jî li Ewropayê ketim nava lêgerînê. Ku kê li ser vê meselê li ku lêkolîn kiriwe, ez jî çûm ba wana min çend pirs ji wan kirin. Yani me pir şûn gerî. Ji Konstanzê bi şû de çûm Heidelbergê, ji Heidelbergê hatim Frankfurtê, Frankfurtê çûm Kölnê. Pir bajar gerînî. Pirsa yekemîn tu çûyî komelekê te silafetê dî, silafê te hey te nin xal xatir li hev pirs dikin. Paşê pirsa din xelkê ku derê. Hema te xelkê Qonya, xelkê Qonya. Çin xelkê Qonya? Qonya kurmanca ne. Ma de hani işte hem hem hani Kurdê hene li Qonya jî hene. E pirse veng me netikarin bersivê bidin. Çima hatine, ji ku derê hatine, kîngê hatine? Me cewaba vê pirsê me nedide. Ez hîn piçûkim ji gundî xwe derketim. Pîra bavkê min jî hema hema nedate bîra min. Min ji metê xwe wiqas hez nekira, çî şeya min hewl va derna? Birangê pîra bavkî min. Navê wî Huseyîn e. Jinê bîtir jî tiştekî nizanime. Li va gunda ku mîna min eslî xwe nizanin. Kê bizane ku xalê bavkî min ku nîskî sed solî ber vê com bûye, kî û wiqas sala li ku maye, wê jî nemaye. Ez ê biwim do melbet. Di destpêkê gerê xwe de ji gundî Qereçdaxê girêdayê Qonyeyê roste apekî hatim. Wî ez gerandim û ji min re qala civakê dorpaç kir. Jî Kurdayê berek li vê dere bi şûn bûyî, Haymanê, Şêx Biznin. Ê me jî em bên dora 200 salî. Kes xelor nemaye. Yanî em bên bira yek hat yek li wir ma ya ji malbatê apê xe, xalê xe li wir bime kes li wir nemaye. Mal û can gî tev hatine. Kes li wê derê nemaye. Ji bo ve jî yanî bi riya we ya tekê tewên em ji hêlê Adiyamanê hatinî. Êk tewên em ji Amedê hatine hene, êk ji Agirî hatine zav in. Wekî din êk ji Mereşê hatî hene. Yani ê me pir jî ji em tayên ji Adiyamanê ji Samsûrê hatine. Lê kes nizane ki yanî çi wextê ji kîjan gundî ji kîjan bajarî derketine. Kes wê nizane. Kalpîrê me jî ew ji me re negotine yanî. Apê Elî çend nav ji dane min, seyok ez herim îzê koçberiyê pîrê bipirsim. Yanî va pirseke giran e, bersiva vê pirsê zelal nebûye. Lêkolîn nû nû çê dibin ser vê meselê. Êk ez va agahiyê kêmasî ez dizanim ez ji te re bêjim, em bi bîstinî lêkolîna min çê kirin çi qas dizanim ez wê bêjim. Teva ev natine. Ez pêşî bêjim ew e. Li vira Kurdên Anatolê Navîn sê aşîretê mezin hene. Demê cuda cuda hatine. Di demekê nehatine ama pê ev hatine. Aşîra mezin Reşî ne. Reşî bi giranî li dora aliyê Çiyayê Kurmanc, Semsûrê, Dîlokê, Kîlîsê, Islahiyê. Li wan re bernama ciyê jê derketinî dor çiyayê Kurmanc e. Koçber in. Koçberiyê xwe ciyê xwe yî yekemîn dor çiyayê Kurmanc e. Vana heta Sîwas Gûrê navberê wir de uzun yayla dibêjin. Yaylekê heywanê xwe dibin wa derna ahavînê. Dîsa vedigerin ciyê xwe. Paşê jî dema Yavuz Selîm û Safê vê herba wana şiva giran giran 1060 vir de parçe parçe ciyê xwe derketine. Ciyê xwe derketine. Hatina wana Anatoliya navî va ciyê xê nû fikra min 1800 vir de ye. Ema îskana wana li dor 1850. Dema Îkîncî Mahmûd, Mahmûdê Duyemîn qanûna îskanî derketiye. Li wê demê va eşîrên Kurdên Anatolî Navîn pir li va derna digerîne, li va derna jî dîsa koçber bûn. Ji wê qanûna îskaniyê şuva giran giran va gundên Kurdên Anatolî Navîn li cihê xê niha ava bûne, li va derna mane. Erê, dizanim li va deran mane lê ez a niha bi va gotinan çi rekim, herim ku, çi bipirsim? Sê diyîna kolo ew gotin têr nedikirin kî. Bi va fikrê giran raketim û seda zûrom ku berfê barî. Nizanim va berf berfom dibirinê? Ez tengî fikirîm. Paşê ez dîsa çûm ba Levent Qenet. Îhtîmalê xalkî bavkî min çûye ba gundana. Xwestina min e ji Levent ew û ku navê van gunda kurmanc yek bi yek ji min re bemcire. Ciyê em lê ciyê Cihanbêlê, girêdayiyê Cihanbêlê ve dire gundê Buldux. Bi dor aliyê vê derê bi piranî ciyê Kurdên Anatoliyê Navîn in. Li vî alî Kurdên Haymanê dijin. Kurdên Haymanê Şêxbizên û Reşî bi giranî li vê axziya ne. Li vê duraniya na Kurê Mangalê, Çiyayê Mangalê, Kêleke wira gundê Bazikê, Şêxbizin û gundê Reşiya Şiva gundê Polatliyê dest pê dikin, girêdayî Polatliyê. Gundên Polatliyê jî bi girêdayî eşîra Êlan Canbeg in. Li vî alî jî piranî gundên Yûnaqê ne. Yûnaq û Çeltî giredayê Qonyê ne. Ew ne jî bi piranî eşîra Êlan Canbeg in. Ciwana şiva tu çûyî hindik bin jî gunde Sîvrî Hîsarê, Eskişehîrê û Afyon Emîrdagê ew jî can vekin. Tu vir de hatî gundê giredayî Polatliyê ne, gundek Etmaniyê, gundê di jî Têrîkî ne. Dîsan veng hatinî navçeya merkeza Balê tu derbas bûyî heşt nede gundê Balê dibên eşîra Hecîban êlan gundên Hecîbana ne. Li ber wana jî gundên giredeyê Qoçsare ne. Evna jî gundên Bilikan e. Eşîran Bilikan. Li vî alî jî piranî gundên Cihanbêliyê bi piranî reşî ne. Bilikan jî reşî ne. Tu ji Balê derbas bûyî Kesîköprü Barajı û Hîrfanlı Barajıyê derbas bûyî sînorê Qirşehîrê dest pê dike. Li wira jî li Qamanê gundê Kurdî yani ew jî Bilikî ne. Li wê derê navbereke ye Kurd zêde tinin derbas dibî gunden girêdayê Qirşehîrê gunden Çolê dest pê dikin. Piranî ewna jî reşî ne. Hetanî sînorê Yozgatê terin Yêrköyê. Li vî alî jî Kurden Êkecik, çiyayê Êkecikê bi navê wana tê gotinî Kurden Axsereyê ne, ew jî giredayê ne Axsereyê ne. Ew Kurdana jî piranî Zaza ne. Kurmancî jî tevê ne, pirayê wana Zaza ne. Ew tiştê ku Lêvent gotî hîn jî serê min tev hev kirin. Biqes agahîn dîrokî, biqes navê eşîreta Şûn û war, gund û bajar bi temamî civakekê bela bûyî. Ez a di nava vê teşqelê de çim îza xalkî bavkî xwe bînim? Dîsa ji vî rê ketim û min gera xwe dewam kir. Li dera ku Levent tarîf kirî yek bi yek gerî. Li her ku li va gund û qeza mes dikim, gav bi gav umdê min date birinê. Îme êka gewretirgel man wê man dişî 30 sal 400 sal wer ji heye hatigine îre ji doğuya göç kirdigin. Tabi wer ji ewe şinka ji İran Horasan hatigin filan ama tam detaya nêzanî. Nêzîkî 300 350 sala ke lîray. La çiftçiliği ikin, doxuman hayvancılığı ikin, pese, manga, ver develer için. Ja 1950 gel ve diyor disan göçe başlamış bir ama millete xuman giçigin eşir. Nizanim ez ana çirek im. Nizanim li va çolan çi digerime. Xwedê kê va îşê îşê paqila ye. Mînê kolo bû derziyekî li va deşt û çolan com bûye. Em jî mîna dînê çola ketine pêvî. Paşê min qerarê xwe da ku vegerim. Çunkî va îşê îşê dînayê. Tu tiştek ji vir dernakeve. Wexta min hazirê vegerê dikir, meta min li min gerî. Rindim, tu çi dikî? Ez jî rindim. Ez li Konyayê me vêga. Rastî? Erê ez çûm Quliyê. Erê erê Metê. Wela ez pir heyecanlandim. Te çi kir? Çi? Tamam Qubanê. Te kîngê xeber ke rind heyna ji min re bîşne. Ana Siltan jî li bendê xeber ke baş e. Ez a navane te ji min re gotinê herim giyo vê ribê. Ma tengê moral warê fiqara min derî xeber ke rind e. A Xwedê min şûneke lê fikirîm dî. Qenek min ji Levent Qenet navê eşîretê qey jê êvsî. Parokî zanistiyek li bênê min pêde bû. Wextêk merixe mîna parçekî girêdayî civakê hîs bike tiştekî pir ecayîb e. Yek ji min navê jinekê bîstibû. Gotin ew jî li ser eşîreta teng tişt dizanê. Yê carê amdik hate min. Belkî ew rêkê bi me bilîne. Yani tabii Kurdên vura cuda cuda ne. Yani eşire Canbege heye, eşire Rişvan heye, Dersimî hene, işte Terikî hene. Yani zaf eşîr hatine. Ama ema Rişvan hem ji ber şerê di navbera hevdu de çêkirin, hem jî li wê demê ji bo ticarete hatine vira. Yani ji gundan me bipirsin, bêjin kî işte em ses çar sal in li vir in. A rastî yanî em nêzîkî hezar sal in belkî hezar sal zêdetir li vî cihê li vî daştê me cî girtî. Ne em ne wekî Sarizênî wê ya jî Kurdan zengene li vî derê dijinin li Êrêglî ew ji Yani tertera Dersimê şûnde hatine vira li wî derê dewletê anî yanî dewletê anî li Ereglî şûnkirî ama ji a wana cudatir e. Yani rişvan bi taybetî ji aliyê Pazarcik, Kahta, aliyê Adiyaman, Malatya, Antepê derketine hatine. Ziravaya me ki em diaxivin jî hîn wekî wana ye. Em tên ba hev di, em wekî hev diaxivin. Canbeg jî navê Cihanbeylî jî ji wê derê dihatî, Canbegî. Wextêk Songîle dend kir, vê carê jî xwestineke ecer li ser şûn warê dapîr bapîra me mîna arekî hundirê min dişewtinê. Vê carê ne bi xwestina kesî, bi êşa dil me xwe da ser gund û zozanê koka xwe. Êdin bîra bavkê min Siltanê mîna golekê vedikir ser dilê min. Min digot qey min gulan bi zorê îkna kiriye. Paşê min fehm kir ku wê jî xwe bi çerokê pîrê qem girtiye lîza kalo digere. Vê carê coşa gulanê hêz da min jî. Hêde ez nizanim çiqas bi kêrê çerokê were ez jî li Ewropayê welat bi welat, bajar bi bajar digerîm ji zanyarên çeroka me ê Kurdên Anatoliya Navîn dipirsîm. Û mesela ez bi xwe dest pê bêjim ez salan heftiya em bêjin heftiya du heftiya sê min dest bi ortaokul em bêjin mekteba nû kir em hatin nava Kirşerê ku ziyad Tirk in û Tirka digot Kurd û Surd û duwara qil Kurd em bi vê mezin bûn zanî heydî heydî bi xarê xistin em bêjin aşalama bi xarê xistin dest pê kir. Kurda jî heydî heydî fikir kir Xwendevanan Kurda ji Qereçedax, ji em bêjin ji Omara, ji Celaba, ji Qirşêrê derketin çûn Ankara, çûn Îstanbulê zanîngehê dest pê kirin ew li wir însanan din nas kirin. Mesela. Însanên ji Kurdistanê hatî, însanên akademîsyen nas kirin. Wana dihatin gunda, vedigerîn dihatin işte Qeracada dihatin Kırşehirê digotin em Kurd in ez. Nav Kurdên Anatoliya Navîn heydî heydî xwe naskirin, nasname çi ye, em kî ne, em ji ku hatînî dest pê kir. Bi xêra pîrê min bi xwarziyê xwe Gulanê ve nasnama xwe jî nas dikir. Yek jî min di vê gerê de dî ku yê ku li ser koçberiya me tişta dizanin pirê wan li Ewropayê bala bûne. Belkî Gulanê ji bo pîrê xewereke xêrê bida. Lê lêgerina min li ser civak û eşîreta me kurt e û. Her ku zanyarekî qala tiştekî dikir, min jî weng fam dikir ku va êşa ne tenê êşa pîra me ye. Yanî niha li Kurdên Anatoliya meze dikin li coğrafyayeke pir mezin belav bûne. Her çiqas ku gotin Kurdên Anatoliya Anqara û Qonya bê bi navkirin jî bi rastî ji Gîresunê bigirin heta Çorumê, Samsunê, Karabükê yanê Eskişehîrê, Qonyeyê coğrafyayeke pir pir mezin de belav bûne. Lê beş bi beş in ew Kurdên Anatoliyê em bêjin mesela surgunê herba Rûs û Osmaniyan nebêjin. Em yê Dêrsîme nabêjin, em yê Agirê nabêjin. Yê ku em behs dikin Kurdên Anatoliyê sê eşîretê mezin hene, yanê Canbegî, Reşî, Şêxbizinî. Ew jî dîsa yanê ji eynî coğrafyayê de belav bûne. Yê ku nikarin cewaba va pirsan bidin ew beş heye. Ew beş jî em dikarin yanê bi çi awayî wana beş bikin? Yek, Mesela em kurmanc û henîfî ne. Yanî kurmanc, sunnî û henîfî beşek. Yê din bi zimanê şixbizinî diaxivin ku eşîreta şixbizinî ye, sunnî û şefî ne. Û yê me yê Kurdên Dêrsimê hene surgûn ema ew dizanin ji ku hatine. Niha dîplomatê Îngilîz heye Mark Sykes dibêje ku yanê Kurdên Anatolî ji ber qatlîama Yavuz hatine. Şah Îsmaîl jî Sunniyan surgûn dike. Yanê Osmanê Elewiyan surgûn dike, ew jî Sunniyan surgûn dikin. Ji ber wê jî yanê em bêjin mezhebê wan sunnî fiqha wan jî şafî ye. Mesela eskerê meskerî ji diwan hîn ki diçûn aliyê şerqê digotin li wê derê kurd hene filan mesela. Meraq dikirin digotin em ji ku derê hatine. Mesela hînik diçûn Stenbolê keriyê pêz dibirin difirotin li wir rastî kurda dihatin. İşte digotin ya em çûne filan kes işte ji eşîrê me wî ye, em ji Urfê hatine, em ji Xerpûtê hatine, em ji Malatyayê hatine filan. Riwayetê war tim dihatin qalkirin. Wê hingê Osmanliya Tirkmen jî tev Kurda him îskan kirine him kuştine. Duyê giştik ji ber dewletê Osmanli Reviyane aliyê Eskişehir, Kütahya, Birecik, Balıkesir. Va derine vala bûne û ciyek vala bûne jî em anîne li wê derê îskan kirine. Şêx Bizin jî bi cambeka va tev ev îskan bûne. Yanî vana gî di arşîvê Osmanliya de hene. Ya. Ev 450 malî hey dinitîn lax serî yerleştirmiş dikin. Sifte ev kurmacı hatiye İç Anadolu'ya. Ava gundê me dijî tabî 1850 birê hatine. Êl va derine yerleşmiş bûne. Ana eşiretê me Kurd pir li Qonyê jiyane. Xelkî he, Belikî he, Nasırlî he, ondan sonra Sêfkî he. Va eşiretana jî li vê derê yerleşmiş bûn. Haymane Qeri Cihanşah Cihanşah Qeriyesi Haymane Sêfkan li eşîretî. Ev jî çel yek mal e. Begê wan jî Buklu eşîretî Mustafa Efendî. Aha. Gundê dinê ê din jî yawaş va jî Burumsüze. Ha. Burumsüz jî vaye. Ev jî Haymane Qeriyesi Burumsüz köyü. Burumsüz. Qeryesê Nasirli eşîretê. Begê wan jî Hecî Hesen Efendî. Xalkî Ehmedî nava eşîreta him yek bi yek demcirê, him jî qala van dike. Va tiştên Xalkî Ehmed bi min re parva kirî omdêk da min. Careke din xwestina min a pîra me te û yek. Li xeyara ku metê min çîdeme te dane min, sebeba derketina min e wê rêwîtiyê digeran. Lêgerîna birangê pîra me ji lêgerîna kesekî derdiket, berve êşekî civakekî heta mîletekî ferete û. Di xevnê min de pîrek Bejna wê ne li ber çavê min e. Mîna bejneke nebe li xwe dikir. Pîra me li ser çiyakî di nav ewrê spî de li xeyalê birangî xemêz dikir. Lê kalo li ber çavê wî mîna rote çava. Tew bokî li ser çiya. Di nav qelebalixê de wenda tew. Ez ê vê çare me. Lê derek min qerarek bida. Min da jî. Vê carê min qerar da ku rîxe li Qonyê, Anqerê, Nîdê, Berve, Qeyserî, Qirşeyrê û Axserê kim. Digoy şev şeva reketin La deger bû meşketin Berî pêsirî avla cemek Cilxa berfa keçikê ketin Derî loy loy heylo şivan Şivan peçûke dil zanî. Canê abla cemek bilengan ay derî loy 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 lo şivan oy. Re kalik û pîrikê me hatine. Dede medê vî hene. Wê çaxê ve qetiyan berê gan ve diçûn digo gayê westandî. Re wê çaxê ji berê hev ve qetiyan îşte hatine yê leşmişî Qelekoyê bûne. Çadir wê çax çadiran de rûdiniştine. Kurdistanê em hatine Anadoliyê. Espan ve, gan ve, qanliya Erebê ve, yanî keran ve, espan ve sirtê PA hatine, yanî Ereba tune û nivê çayê. 1745 da aşîreta me Şêxbizinî em hatine Xeymanê. Xeymanê çar salan, pênc salan, deh salan mane wê çayê çadir hewne. Yani mal tune çadiran da dimane. Emirê rawine Xeymanê em hatine vê Qelekoyê. Ekecik, Kurmancê Ekecî 36 gund hene. 36 gund hene. Vana jî evê evê zemanê ew jî hatine. Yani salekê dû re hatine, du salan dû re hatine vira gund çêkirine 36 gund duê em Diyarbakirlî ne, em Diyarbakirê hatine. Kurmancê vira yê Akserê Duê em Diyarbakirê hatine. Ama ayla me ayla me Siwerekê hatî. Va koçberî belabûneke çing e? Va diroka dîrokeke çing e hişk e? Vê çerokî civakî me çi qas biêş e? Vê êşê heta niha çima dilê dîrokê nîşandî? Va herdana çend dam şeviqa zor û zehmete bûne. Êdin ne radikevime, ne tuxime, ne jî vedixwime. Çavê min ê pigirî rê li ber min şaş dikine. Belkî di nav rûpelê dîrokê de gotinê li gorî vijdane hewin. Eger ne weng be, dîrokzan çing dijîn ne? Di serî min de hezar pirsê hene. Ez ê li Qirşehîrê, li gundê Kurmanca digerime. Metê min ji min re telefon kir. Yanî dest me de jî tu îpucu tune ne bînî ji vir de here ji vir de were tu her bikolî lê ku bibînî yanî wekî din. Ku ez tiştekî bînim ez ê biçime Qeyserê cih. Ez nebînim ez ê 100% ez ê vegeme Stenbolê yanî. Yani tu her pirs pirs bûyînî başka kesî nas mas ez jî em jî nizanin yani tu ku wek mîna qestecikî her pirs pirs bûyînî başka çare tune yani. Got li Kayserî Serzê dîrokzanek heye. Navê wî Mehmet Bayrak e. Ez bi lez çûm Serzê. Min got belkî va kesa tiştekî ji min re bê ku êşa dilê min tengî din e. Miletê Kurd li cîhanê li heft deran dijîn. Li Kurdistana Bakur, li Kurdistana Başûr, li Kurdistana Rojhilat, li Kurdistana Rojava. Wekî din li Kurdistana Anatoliya Navîn, li Kurdistana Xorasana li Albrûzê, çiyayên Albrûzê Kurd dijîn. Em ê ku davên Kurdên Anatoliya Navîn kî ne ev na? Kurdên Enqere, Kurdên Polatli, Kurdên Bala, Kurdên Qoçîsarê. Dîsa li Qonye, li wîlayetê Qonye Kurdên Yunaxe, Kurdên Kolye, Kurdên Cihanbeyli. Dîsa li Qirşehîrê, bajarê Qirşehîrê Kurdên Çîçekdaxe, Kurdên Orteköyê. Dîsa li Yozgatê Navî bare Bozok bû. Li dewra Osmanî navî Yozgate Bozok bû. Li vê, li Çorumê, li hemû deran hene. Dîsa Kurdên Kayserî, Kurdên Kayserî, Kurdên Mereşê, Kurdên Antebê, Kurdên Meletî, Kurdên Sîwasê. Ev ne Pirri Kurdên Antî-Toros in. Em ê bizanin ku merkez Mereş e. Wekî din qismen Semsûr, qismen Meletye, Meletî dewên bi kurdî em, qismen Sêwas, qismen Kayserî, qismen Adana, qismen Antep. Ve texmînê min 80% 90% elewî ne evna. Kurdên elewî ne. Wekî din tabî Kurdên Müslümanê hene li vî alî. Çi evna? Mesela Rişvan, aşiretî Rişvan, aşireteke mezin e, mezin e Rişvan. Evna hem Elewî ne, qismen Sunnî ne, Müslüman in. Aşiretî Atmî, aşiretî Atmî hem Elewî ne, qismen Sunnî ne. Şevekê li gundî Mehmet Bayrak mam. Vê şevê bi qîmet li înanciya însanê yî bere fikrîm. Duruma dapîr bapîrê pîrê hatin ber çavê min. Înakirin a îbadeta wan. Ez gotine xwe zêde dirêj nekim. Sewik mamostê Mehmet Bayrak bi qestî nivîsandinê ji dengkirinê ji hez dike. Serxet, binxet, paşe berxet, paşxet, hete Sincarê, hete Deryayê Spî hemû Kurd Êzîdî bûn. Hinka gişt dewên em ê musulman in. Em ê dizanin ku li ser baskiyeke eziyete mezin in ev ne. Li bin vê eziyete şenek in esas nasnameyê xwe bibêjin. Dîsa vêne bibêm li Anatoliyê Navînê, li Rojavayê êk ji hêlê Meletî ji Semsûrê hatine bere Elewî bûn. Baş e ku hatine Anatoliyê Navîn hêdî hêdî çerx bûne mezhebê resmî. Mezhebê resmî Henîfî bû. Ema nasnameyê xwe Kurdî veşartin berdewam kirin. Ev gelek muhîm e. Dîsa Kurdên Şêxbizinê hene. Ke evna e pirri ji hêlê Erziromê hatine Anatoliyê Navîn e. Gotinê Mehmet Bayrak çixireke hîn mezin li ber çavê min vekir. Wexta ku min di vê pencerê de mes dikir, min bi xwe bi xwe digot, Erê, belkî ez îzo bi rengê pîrê newînim. Lê ez ê dayê me bo zanînê ecerek bînî me tije kirî. Belkî pirî me tê min çîdem îşo pîrê jî dost e. Ji ber ku ne birangek ya jî xwingek, ne malbatek ya jî eşîretek, ne qebîle ya jî civakek. Çêroka me belavbûn û guhertinek e. Yek çûne zaten çûne. Lê yek mayî dînê xwe, mezheba xwe, şûn warê xwe li paş xwe hiştûn. Vê carê jî tiştek di dilê min de dikelîn wana hûn çanda Êzidî û Elewiya bizanim. Min got birê te çima mala xwe bar kir, berê xwe ber bi vetanê sar kir. Li hînê xanima te zî bûke, lawkê te li pê te gustê xwe xwar kir. Xang nalyo xang nalyo Min got dilê min kûrê gola hêşin, devi qîz rûdinin pez didoşin. Lê xelkê kiban dê xe kirin, kezev gurçê me di kûr da dêşin, ganê ganê di kûr da dêşin. Min got dilê min kûrê çûçika serê vî tirî, di ser mekê Medînê da difirî. Na qurban yekê ke dervê rê da çûne, hatinê qeha qilê bi ve nebirî xang na lyano, xang na lyano. Xewerek birazê min te dane min yê din omdê min dibirîn. Seyê wê jî armanca me a derketina vê rê jî vala derdiket. Gulan ji bîra me dûr bû. Dirma wê nedizanî. Lê bîra me ro bi ro li ber çavê min dihelî. Tirsa min ew e ku em bîrê hura so wenda bikin. Di nava fikrana de solxa min teng debû. Sayê we ez dîsa li ser gotinê nuha tê ji kûr fikirîm. Navê bi zehmet e çunkî bi dehan eşîr hatine li wir îskan kirine. Bi tahmînê min bi dîtina min piranî wa kurdana goçber bûn. Yani xwedî pez bûn. Zivistanê te çûne cihê germ Havînê diçûne zozanan cihê bilind. Sultan Mehmûd ji aliyekî de jî salên 1800 de şerekî giran li Kurdistanê diqewimand. Diajot dijî li dijî mîrê Kurdan. Wî planekî wî hebû ku mîrîtiyê Kurdan hemû ji ortê rake. Bi taybetî jî bi taybetî jî Bedirxaniyan. Ji ortê rakin. Yani Kurdistanê tevayê Kurdistanê şer ye. Tabi cihê eşîre jî teng tayê wê wextê. Dewletê çir kir, komîsyonek çêkirin, Sultan Mahmud eşîrên goçber îskan kir. Berve Anadoluyê kişandin. Li wir destê zorê îskan kirin. Yek ki ji wana ji alî berevkirina bace Berevkirina eskeran da jî îstîfade bike. Çunkî wekî din nêt bin kontrolê te de. Eşîr havîne li vir e zivistan li derekê din e. Bi vê meqsedê Kurdên wek goçber li Anadolê hat îskankirin. Eşîrê cuda cuda me. Li mintiqeke mezin belav kirin heta Yozgatê, Oderna, Qirşehîre, Enqere, Qonya li pir ciya belav kirine. Dîsa sebra min nehat û careke din vi rê ketim. Belkî kal û pîrê me bi tiştêk dizanin rêkê li ber me vekin. Tam ji hevkê de ji Kurdistanê de hatiye, ê ji kevna de hatiye, ji ata deda de hatiye. Mesela ê digotin qe me voye filan der voye em ê yanî vane veng dizanî açiq digotin. Mêrê cemata digeşt nav qal dikirin. Filanê pezdê xe yê zengîn e, filanê malê xe yê veng e. Hes ew yanî va bi ewkana em ê dizanî qurban û ya ta fazle jî ez we qisan û yanî nizanim Kurdistanê de çi bi xer re wî neçir kirin digot gawestî û ê bi go hatine digotin gawestî û na navê irqî me yê kotî gawestî û nê bi gawestî hatin bi go hatine. Goya xelko westî û nê li wir ê wir ne. Ê berê ketine kono. Cû şiva xanim manî çêkirina xaniyê malê xezûrî min xanine kevnin digo Yûnên çêkirine. Ustê xe Yûnan bûne. Gotiye Rum bûne mesela, gotiye herbê wetiye herba kevne kotî. Hervî geştê gundî koste girî man belkê vêr dibûn. Geştiyê vir ê ser de rûn û ste xetun. Ma dirxê xe qaytê xê her tişkî xey şûnê xîştine ê rivîne. Tirsîne ji herbê tirsîne rivîne. Ez ketum durumeke wenkî dengkirina min a metê min çîdemê jî mane xwe wenda kir. Lêgerina min ba metê min va yê din li hev netatin. Heco cendermê hatine wê li mala birî Husê Reşê rûniştine wê bavê Yusuf Qêdir dixwazine. Heco Salmanê biqewitîne wê min ji ser hêlûnê biderîne wê malê li min bişewitîne wê sêri li komên bigerîne wê malê min a ecer bi li malê xwe biqelibîne. Berê digotin şuna pezî me qişlaxê li Keskînê. Keskîn işte hêlê Yozgatê wa derna qişlax me hene digotin. Em pezî xwe duyên ra bartê em vir da tên. Hînga edwêm kî demekî ji wa hêlê hatin Çukurovê nin de ji hêlê işte Qeyseriyê Yozgatê wa derna hatine. Dere ku ez lê digerîm mîna ezmanekî û ezmanekî çend û huner e, ezmanekî dîn û bawer e, ezmanekî civakî û milet, ezmanekî dîrok û kevneşopî. Hema bifikire biqasî tu bikanî bifirî. Tamam xerin meske ya ora gûj mer silav ke. Got dilê min, dilê min, dilê min, dilê min xerîba dilê min, dilê min. Keke dilî min liyana, derdê dilê min e behra ne umyana, ne mija ne dumana, ne mêrga ne zozana. Ne gul o ne gulistan e ne çayir o ne çîman e Dostikî sadiqî can bi can e Ke talkin pêşê tirê derdan kulan e De wêl wêl time timil wêl De wêl mîrê min wêl wêl Wî bege min wêl wêl Axê min wêl wêl Li dem û dewrana ser va mayra time timil wêl Wêl wêl. Sêrê de Kurdê Elewî Odiya Manê Semsûrê li Efrînê jî hene. Li Efrînê vira pîrê me, murşîdê me derin wira qurban çêdikirin heta ku baş şer derket. Şer derketiye vir de narin. Li vira işte dedê me Odiya Manê em pîrê me, murşîdê me derin wira qurban dikirin dihatin. Ema wana terin wira qurbanê xwe dikin li Efrînê jî Elewî pir e. Elewî me yê Kurd ê Semsûrê li Efrînê jî heye. Yanî vakî bela bîye çûye em nizane kes nizane kî ku de çûye. Em bûne çûkê ki hêc li sêrê dikeve em jî nizane ku em çi dikine. Yanî kî hûn bîye tarîx nav hev ketiye. Ya xwe ku merî xwe nas bikî. Ez Kurd im. Tamam. Kültüra min vaye, çanda min vaye. Min ku çandê xwe nas kiriye, bav kalê xwe min nas kirine. Ez hewim yanê Xwedê me, însanî me rê. Wexta ku dibêjin Kurdên Anadoliya Navîn bi taybetî du tişt tên bîra min. Ji van yek koçerî a din jî binecîbûn. Çima koçerî û binecîbûn? Kurdên Anadoliya Navîn ji xwe weke beşên koçer tev digeriyan û piştî ku em bên Osmaniyan û mîrîtiyê Kurdan li hev kirin vêca li dijberî Îranê piştî demekê jî Osmaniyan xwest ku nufûzî navika Kurdistanê bike. Vêca hinekî bi şoreşa Fransayê ve girêdayî nîjadperestî yanî miletparêzî û em bên netewetî derkete pêş. Her wiha di nava em bên rêveberiya Osmaniyan de jî feraseteka miletbûnê peyda bû wê wextê. Li ser wê girtin nîzamnameya wîlayetan derxistin. Bi vê nîzamnameya wîlayetan mîrîtiyên Kurdan hêdî hêdî rûxandin. Piştî rûxîna mîrîtiya Çiyayê Kurmênc li wê derê valahiyeka rêvebirinê derkete holê. Vê carê di vê valahiyê de gelek eşîrên Kurdan ji ber ku xwe biparêzin xwe kişandin hêla Anatoliya Navîn. De çûyîn û hatin hebû di navbera her du waran de. Piştî ku Osmaniyan xwest ku vê valahiyê bi li ser navê xwe dagire, girt vê carê ji begên reşiyan re li hev kir. Pekî ku derve heremê ve girêdayî bûn û di çiyayê Kurmênc de bigirin Semsûr, Entab, Meraş û Meletî qismekî rihayê tevê heta em bên Kilikya jî tê de di destê begên reşiyan de bû. Paşê saziyek damezrandin, arteşek jî areste kir û da bin emrê vê saziya dewletê. Û vê carê vana bi darê zorê ew eşîrên ku havînan li warekî bûn, li zivistana warekî dibûn, bi darê zorê ewna bi cî kirin û binecî kirin. Piştî binecîbûnê jî gelekî Kurdên Anatoliya Navîn xelkê vê derê bûn li wê derê man û bi vî şeklî binecîbûna wan dest pê kir. Giran giran pê dihesim ku di vê lêgerîne de di xêra birangî pîrê em rasta rastiyê xewatin. Li Semsûrê, Meletiyê, li Mereşê gund bi gund gerîn. Li her gundekî hunereka ku min heta niha nedizanî, li her gundekî hunermendek, li her çiya û zinarekî raste çendekî qedîma gelê xewatin. Me got çi jore ço sêrondin Usterkî hezmala sere min û qorgerondin qorgerondin Malê feleke bişete destê dev do ta malxwe kewan û lo lev xetondin lev xetondin. Min li Elbistanê li gorî rûspiyên şûnê me yê merkezî Sewa Birangî Pîrê kevirek da ser zinarekî û paçek li dare pêça. Min gav bi gav jî xeber ji metê xwe re digirtin elbet. Xaşim işte çirk. Bu maç içinden böyle. Min her roj ji Gulanê xeberek dixwest. Lê ew ê hîna biçûk e li ber çavê min. Barê ku me lê bar kirî jî barekî pir giran bû. Loma omdê min dihate birine carna. Bi va omdê şikeştî li ziqaqê Ewropê digerme, ji kesê nas dîroka koçberiya me dipirsime. Paşê rast li civîna komîsyoneke Kurdê bala ya girêdaya Anqerê hatim. Wana jî li ser pirsê mîna pirsê me xebat dikirin. Û min ji nava wan kesan bi jineke zana re sohbet kir. Ama êşik mezin jî tabî bi vî avayî ez mesela kalpîra xwe jî sûcdar dikim. Bi avakî em baş parastin. Bifikire. Min Kurda me Êzidî nas kir, wextê ku min nas kir min zanî me çawa xwe parastî. Zanî yanî rastî bawer bike mesela nika Kurd me Êzidî mîna Kurda Anadoliyê Navîn li bajar li Ewropê xwe diparêzin. Bi wî avayê jî me jî xwe li wa derê diparast. Yanî erê em tim li gerikê bûn. Rastî em em li gundek xwe bûn. Pir vaya me hîs nedikir. Çima derdora me gî Kurd bûn, em gî bi xwe çanda xwe û tu tişkî cudatî di nav me de tune bû. Ema çawa em derbas bajara bûn, em tim li gerikê, yanî li gerikê bûn, em li tişkî ger bûn ne. Em pişt re di Ewropê re ji derketin. Erê êşa pîra me êşeke veşartî bû, êşeke giran û. Me digot ne pîr, ne ez, ne jî Gulan nê bi tenê ne. Koçberiya me, gerîn û lêgerina me, meş û sirgûniya me ne di wexteke te zanîn de çêbû. Belabûn û bişûnbûna civaka me di sînga dîrokê de mîna dilekî vê rîtm dest pê kiribû. Hîn jî dilerizî û dihejî. Min hêdin lêgerîn hişt lê vê carê gulana me nedihîşt. Bi eşqê xenaskirine her ro li derekê silav te da me. Demê paşê Osmanlî yê çara da me serî ra kiriye tiştekî wer bûye ku paşê vana em ajotine surgûn kirine dora. Em jî hatine va herêmê ji hêlê Serhatê li Araretê. Li Araretê hatine vira. Yani yanê li Agirê. Berê digotin Qerekose. Belê Serhatê hatine vira ji Araretê. Hatin vira şinda got em hatine vira got hinek ji me ji eşira me li vir zêde hinek nesikîne. Çûne hêlê Bazarcixê, hêlê çûne Semsûrê, hinek çûne hêlê Albistanê, hinek çûne Anatoliyê Navîn. Li vira dem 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 ewna jî tên terin ji va hewayê hatine vira. Li vira 65 gundê Kurda hene. Ji vana Belîkî, Delîkî û Celîkî hene. Du jî gundê Şerîk hene. Va gundê Şerîkî eşîra Dewrişê Ewdî ye. Van gunda heta niha tim dibêjin işte eva em delîkine, em belîkine yani wî tim nîqaş dikin, em celîkine. Î nîqaş dikin dibên yani xwe înkar nakine. Dibên em hene işte em hene me gundê delîkê dibên em delîkine, yê dibên em celîkine, yani dibên em belîkine. Hêlê va binçiyê, binçiyê em dibên gawur da. Na ji vêra dibên nûr da. Li vira jî gundî Xalta heye, gundî Kerkûka heye, gundî Qeyebaşî heye, pirin yani. Tizbîke heye. Vana jî eşîrê wan em zêde nizane, bes evna dibên em heremê başûr em hatine vira. Ew gundê Çiyayê Gûr em lê digerîn hema li kelekî Efrînê bû. Careke din jan kete ser min. Mînak Abkî û Siv gotî bi gelî Efrînê ve xisim, meri û seyîdê hev in. Li vir min bi çavê xwe dî, gund jî di nav hev don. Wextêk min xwest ez herim va gundana bînim, vê çaxê sînorên bi eskeran dihate payîn. Bi esina û bi betona dorpêçkirî derketin pêşî me. Gundî jî nedikirin derbasa hêla din bin û malbatên xwe re hevdu bînin. Min jî vê carê rî xwe gerand û berê xwe da Behrê Reş. Çika li Behrê Reş û bajarên wê hêlê mesk in. Kurdistan li ku, Anatoliya Navîn li ku? Lê minakîn em li Çorme rast hatin, gîştik pirsên maqûl jî orte rakirin. Fikre me gerandin. Barfariya sarı çuyon Çolunamı yala doğru. Basar mı da bori borun? Yöre yöre kürbi yöre. Basar mı da bori borun? Oy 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 oy. Yöre yöre kürbi yöre. Yöre yöre dimbi yöre oy oy. Qazê me olace hela piyono 55 diye xoyana kurmonç. La poş vira orta köye ya çoruma davşaş diye xoyana davsise kurmoncun. Çorume merkeze Van Diyono Şanlı Osman, Kadi Deresi, Tüdüklü, Bekaroğlu, Mazıbaşı, Çikasan diye dadın orta köye. Amen o tane poşe vedane onocu baba benim mazı. La bu kurmoncu pırın. Tu bezvayne beni durun La da sergi mazmas olun Nazırında da hozma oy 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 Naze peşke mülküm olun. Yöre Şimdi Alevi ma la pi Dersim'e hotina Şam. Niveci la Şam'e hotina. Nive hotina Çorum'e, nive Amasya, Tokat, Sivas, Konya, oko Balobina geçke. Aşiratı ma Kavli aşiratı ya. Bamaro Kavli aşiratı da ben bayağı kalabalık ne amla bu. Camba gena. Amrola pi Yozgote pi Omose da sakının. Ama ve mantıko geçke Kavli aşiratı ya biz de haftana diyemayana. Eda ki eda vi pio geçke kurmonce Alevina. Pi Omose, pi Mersifone. La on darno pırın. La dıda olacağına. Kurmonce sünni la pi Yozgote'na. Taneci la pi olacağına. La vi pio tunun. Tunun la vi pio. Oli rızada ben varım came, oli rızada ben varım came, sema çaktı sen verdi. Davdu imam roje yaman Ali Ali pirim Ali Yezidam kırınan be Ali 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 pirim Ali Çoberam kırınan be Ali. Piştê gerê hîlo behrê reş ê şekete canê min. Derbas netew. Min sebeb jî netizanî. Seyek va rastiye belê bike, em ê mecbûr in vê êşê bikişînin. Ji Yozgatê derbasê Quliyê bûm. Şevekê li vir mam. Îşev vê pirsê rast li bînê min xist, çep vegerî, çep lê xist, rast vegerî. Ez ê xwe dizanim e, heta ku ez cewabê pirsê neyînim, nikarim bijînim. Seda rom berve golê xêçûm. Li qorşî ro fikirîm. Li Islahê qala apekî kirûm. Ez ê dizanim êdin cewabeke vê emsal tune. Lê dîsa jî min nedikarî seteke li ber çemê dilê min ê diherikî dinim. Hema pinîvra ez çûm bo wî kesî. Bavkê min yani ewî duyarlı bû, dewt ya kurmancına çir bû falan. Çünkü ji Selçukluya bigire, ji Osmanlıya em giştik derbeder bîne. Ama va welatî va, yani va heremê va qedîm milletî di vir de kurmanc hewiye. Yani ji tu deron natine. Hinkî na yê wer de êne. Ê tu ji ku hatiye? Ya çi ji ku hatime? Ev toprağa, ev axa me, ev herema me. Bi dest kê ketiye, kê hücum kiriye, kê îşgal kiriye, kê hilnaye, kê doynaye. Ki Selçuklu keta vê dere, Alparslan, tamam mı? Kî hebû? Êrmanî bû, Kurd bû, Rum bû. Yani Laziye bak horo kem deyin ki Laz hele evina bû. Ev dera qedîm olarak cihê Kurmancon e. Va gundekî li vira ye, Celikî ye, Qerehûk. Li Yozgatê, li Cîhanbêlê, li Qûliyê meriyê xwe hene. Yê hîn jinan dadine heva, yê lokê xwe de zewcîn ne, yê tê û terine heva. Heta bûkeka min ê ji vê aşiretê ye. Ez jî katî me atmî me ama ev ne celikî ne. Sürgîne ki ji vir çûne. Ew dera namaye. Kem heqîqet bûye. Ew dera a berên di dest işte Yunan da bû, di dest bilmem kê de bû. Paşê Li vir ki Kurdan kingê ki gotin ki yo em ê însan in. Yo me yê şinaka me yê heye. İşte kem zimanî xwe, kem şorê xwe, kem hukmî xwe kem ê bikin. Alha le xistin. Le xistin. Ek le kuştin, kuştin ek manê sürgünî Konya kirin. Sürgünî Yozgatê kirin. Sürgünî Ankara Haymane kirin. Hîn hala Kurde me vedere zimanî xwe yê li şineye. Hîn hala li wê derê yê xwe muhafaza dekine. Ji gek em derketinê rê vir de heft heşt mê derbas bûn. Carna omdê min dişkeşt, carna zêde tew. Di serî de tene piçêrokê pîrê îşîm. Lê niha ji malbatekê derbas bûm heta eşîret û qebîle gîştik li paş xeyîştin. Destpêkê mîna dê bavê xwe xwedane înakirê mezhebekî bû. Ew mezheb xwedane piştgiriyê resmiyete a desthilatdarê bû. Niha di qada dîn de raste qelawbûneke weng hatim kî bi hezar sala li qarşî çend şaristan û resmiyetê li ber xwe dane. Di serî de di bênî min de coğrafyeke bi çend bajara xemilê hebû. Me jê re digot Anatoliyê Navîn û me xwe jî bi vî navîn bi nav dikirin. Min dî ku Anatoliyê Navîn ne bi coğrafyeke tenê ye. Destpêkê di bînî min de va pirsane hebûn. Malbata me kîng e û ji ku hatine Anatoliyê Navîn? Bi vê gerê zemên mana xwe jî û giranî xwe jî wenda kir. Bi sed sala ji şûnekî ber ve şûnekî hatine û çûne. Di serî de ji pirse di serî min de yek jî çingbûn û Xwedêkê çing hatine Anatoliyê Navîn? Lê min dî ku cewaba çingbûnê tune. Bi vê şiklê vê emcartin rêwîtiyê me çêbûye. Siftê rêk li ber çavî min xwe dikir. Ew li ser kîjan rêyê hatine? Bi hezaran kesa jê re şahidî kirine û ne rêke tenê jî. Vî qesik li ber rê me vê herdê vê sinûr vebûne. Bi cewaba ene poşî ji pir xanî bûm. Ez ê bi va gotina naveng îna dikime ku dilê pîrê me jî a divê umrî xeyî paşê de rihet be. Çunkî li ser dinê giştkî xwe bi vî navî te dine naskirin. Bi zimanî vî axî den dikine. Bi kevir û êşinî vî herdî xenê tewîne. Bi yarnê va derna dikenine. Bi êşa va axana têşêne. Yanê ew giştik bi rangê pîrê ne, kale me ne. Zarokek li pêş werin dinê ê me ne. Yanî ew giştik Kurdistan bi xe ne. Metê min jî xe ji Ewropayê heta Qenedê gihande Kurdên Anatoliyê Navîn. Min jî li Tirkiyê û li Kurdistanê tu derek min ningî xe naftî neman. Wextê vegerinê jî tu şipa min neman. Ku kalê me li gundekî Yozgatê jî. Li bajarekî Ewropa bi înancê Zerduştê îbadetê xec bike. Li cemê semahê jî çaxwe, li camê li mêke jî, ku sax e jî, miriw e jî. Î mîna me tijinê, ku hew e jî tune we jî. Î mîna kurdekî li Qonyê, Anqerê, Semsûrê, Efrînê, Çorumê ya jî li Stockholmê jinî ya jî dijinê. Min got sedaro Lo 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 xweş bi bangê Min got were bikê te ye Lo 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 longe longe. Min got egîd kî mero. Lo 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 li qirkuştine. Min got çima tu naye berane min î çepel reşî. Lo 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 biskoronge. Min got sedaro. Lo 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 xweş bikonge. Min got were bikê te ye. Lo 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 longe longe. Min got egîd kî mero. Lo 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 li qirkuştine. Min got çima tu naye berane min î çepel reşî. Lo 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 biskoronge.